وزیر دروی امریکا مایک بومبیو جفشان خوی روسی سرگی لاوروف فکر خو درباره لو و تفگر لشکری لدردورا پارێزگەها ئەدلبێ و ماترسیا رودانا عێریشەکە لەشکری لەسەر پارێزگەهێ دیار کرد. بەردەفکا بناوێ وەزارەتا دەرڤەیە ئەمریکا هێزەر نۆیرت دیار کرد گۆ بۆمبیۆ di peywendiyeke telefônî de ji hevşanê xwe yê Rûsî re metirsiya xwe ji egera pêkanîna karên leşkerî li Idlibê diyar kir. Noyert her wiha tekez kir got Bombîyo rewşa Sûriyê bi giştî li gel Lavrov guftûgû kir her wiha metirsiyên xwe derbarê Idlibê gihand Rûsya. Noyert di dawiya axaftina xwe de diyar kir got Bombîyo bang li Lavrov kir ji bo piştgiriya karê rêxistina qedexekirina çekê kîmyawî li Sûriyê da ku rejîma Sûriyê bibe berpirs di ber êrişên kîmyawî li Sûriyê de. Her divê derbarê de berpirsekî opozisyona Sûriyê ragihand got rejîma Esed nexwedanê biryarê ye ji bo destpêkirina şerekî li Idlibê û diyar kir got rejîm nikare ber Idlibê ve bi yek metrê ve jî were pêş. Mustafa Sîcerî berpirsê ofîsa siyasî ya Lîwa El Mu'tasim tekez kir got heta got artêşa Tirkiye li Bakurê Sûriyê be tu metirsî li ser Idlibê nîne. Metirsî dest pê dike dema ku hûn bibînin çekdarên Tirkiye ji xaka Sûriyê derdikevin. Sîcerî her wiha diyar kir got tu metirsî li ser Idlib nîne û eşkere kir got rîklam û propagandaya got rejîma Sûriyê dike derbarê şerê Idlibê mîna propagandaya Efrînê bû. Got dawiyê de çekdarên opozisyonê ew bajar kontrol kirin. Beryana jî Tirkiya metirsiya xwe ji koçberbûna hejmareke mezin ji sivîlên parêzgeha Idlibê ber Tirkiye hevdemî destpêkirina êrişa artêşa rejîma Sûriyê li ser Bakurê Sûriyê û parêzgeha Idlibê bi taybetî diyar kiribû. Hindek destgehên ragihandinên xûcehî li ser zarê ji derekî di hikûmeta Tirkiye de diyar kiribûn. Got tê pêşbînîkirin got di encama vî şerî de bêhtir ji 250,000 sivîlên parêzgeha Idlibê berê xwe bidin Tirkiyeyê. Got ev jî bûye cihê metirsiya welatê navbûrî.